Li Almanya saziyek heye jê re dibêjin IHK Industrie und Handelskammer yanî Odeya Pîşesazî û Bazirganiyê saziyeke gelekî girîng e, gelekî mezin e. Kî bixwaze li wî welatî karekî bazirganî yan pîşeyekê bike divê ew sazî destûrê bide. Her wiha Ji aliyê wê saziyê ve dîploma têne piştrastkirin, heta ku IHK nebêje erê û mohra wê li ser tune be, li Almanya îcazeya kar nayê standin. Bêrîvan Mislim keçeke Kurd e, ji Kobanê ye, di wê saziyê de kar dike, ji bo ku koçber bêkar nemînin, ji wan re kar peyda dike, kar dibîne, alîkariya wan dike. Kêm Kurd hene bûne karmendên fermî yên wê saziya navdar li Almanya. Piştî DAIŞ'ê êrîşî Kobanê kir, Bêrîvan di sala 2014 de ji Kobanê bi riya Tirkiyê diçe Almanya. Piştî salên xwendinê û fêrbûna ziman û gelek westabûn, niha li bajarê Gîsenê di saziya IHK de cihê xwe girtiye, bi fermî kar dike, fermanber e. Kêm Kurd weke min got di Saziya IHK ya Almanî Odeya Bazirganî û Pîşesaziyê de kar dikin. Lê Bêrîvanê dikaribû xwe bigihîne wî cihî. Bêrîvan Mislim karmenda IHK ji Almanya ji bajarê Gießen li gel min e. Bêrîvan tu bi xêr hatî, kêfxweş bûm, bravo. Keçeke weke te ku bajarê wê rastî êrişên DAIŞ'ê hat li Almanya di IHK de kar dike. Bêrîvan karê te çi ye li wê derê? Tu çi dikî? Karê min li vê derê ez hawil dikim ji milet re ê ku hatiye Almanya ne ê ku hîn ziman nizanê, nizanê kê çi bikê ye. Efkar li cem tune ne ez hewil dikim wan re mewîdan çê dikim dibêm çi şadê we hene em çi kanin terceme bikin çi kanin Yani tesdîq bibe yani were qebûl kirin. Tesdîq bikin erê erê tesdîq bikin erê erê tesdîq bikin. Haliyê din ez bi şirketê Almanî re şorê dikim badî ku em meselen hew însana qerer dike çi dixwaze bike ez hewil dikim ji wan re cî bibînim. Mewaidan bi şirket mewaidan bi şirketa re çê dikim darim wan re dibêm yek wanî wanî cem me heye kanê cem we Ausbildung çêke Ausbildung sê sal xwendin ew jî yan jî ê ku şadê xwe ji Sûrê hene ku tedîl dikin kanin ino dest bi şixul wê derê bikin. Pirraniya xelkê Bêrîvan, pirraniya xelkê dixwazin çi karî bikin? Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê, keç û kur. Keç û kur dixwazin ê pir qismê mektebî de bişixulin, qismê malûmetiyê de malûmetiyê de bişixulin. Kurik hene pir dixwazin Li vê derê tema ku dike mistewdekê de bişixulê tu lazim e wî jî Ausbildung çêkî. Hene dixwazin wana bikin. Mişkile ê qismê mektebî tişkî çetin e. Yanî milet ê li vê derê berê li Elman bi xwe ew ne bi xwe dixwazin. Fe tişkî çetin e tu ji wan re cî bibînî. Yanî lazim e xwe isbat bikin. Fe ez tim dibêm ino herin li wê derê praktîkum çêkin, praktîkum bînê di înan ino tecrîbî yanî darin wê derê Dinêrin ku ew diecibînin, ku ê şirke diecibînin, naecibînin û ku diecibînin jî dikarin li wê derê mesela Ausbildung çêkin yan jî bişuxulin. Li gor fikra te Ausbildunga herî baş yanî mihne, pîşeya herî baş ji bo gêncên me çi ye ku lor bikin? Min bi xwe ê qismê mektebî çêkir wek îdaret amel e û ez dibînim ez dibînim pir tiştek xweş e Ê pir ji jina re meselen ez niha li vê derê exlebê wextê li mal jî dişuxilim. Yanî ez ne mecbûr im her me wê derê. Ji jinê me re ê karê xwe li mal jî hene ew jî hene. Teban ew wextê şixul de kar dikin bes ino tu li mal e tu ne mecbûr î saetekê rê herî werî yan wenî. Û ji kurika re Yani pir tişt hene li vê derê bînê meselen ê mistewdaa de dişixulin heye meselen kanin mihelata de bişixulin li qismê mekanîk de jî pir hene dixwazin Ausbildungê mekanîk li vir tişkî çetin e pir fîzya tê de heye û ê ku zimanê xwe ne pir qewîn bê yani new'an me çetin e. Bêrîvan tiştekî din meselen IHK dizanim yanî saziyeke Almanya gelekî mezin e. Gelek kes di wê xemê de ne çawa. dîplomaya IHK bistînin, çawa IHK dîploma wan qebûl bike, tesdîq bike, yanî weke ku weke saziyek hinekî mueqed dibînin. Bi rastî IHK saziyeke mueqed e? Almanya tiştê perwerdegî mueqed e, yanî herê bes qewanîn hene yanî îza yek mesela eqdekî dişînin ji me re dibên binên ka bi eqda dorxî ye lê ne dorxî ye felazim e wext gerek e ku tu binêrî mesela vî şexsî ku bi eqda ye zikiriye eyamê wî ê etala dorxi dayê nedayê ratibê wî mesela gor eqdê Almanya daye nedaye yanî wext pê gerek e heya ku mesela Ew ê bişînin, muwafeqê bişînin. Û va tişta li Almanya gî derê wergaye. Her bêrîvan, her şadeyeke ku ji Sûriyê derketibe, IHK tesdîq dike, piştrast dike? Ne gîşkî û ê dike jî Mesela ê ku li Sûriyê edebî xwendiye jê re li vê derê dibên Realschule derdikeve yanî ne bekalorya. Ha ê ku bixwaze bekalorya çêke lazim e hîjar li Almanya bi zimanê Almanî bekalorya çêke. Ê ku ilmî qedim yanî bekalorya xwe ê ilmî bê dibê Fachebî ew jî bînê bekalorya bes îsa lazim e ser de bixwîne yanî ena mistewayê ê Şadan îxtîlaf dike. Tu tu tenê li wê derê meselen keçeke xerîbî di IHK de kar dikî li li Gîsen karmendên din, muwezefên din bi çavekî xerîb li te dinêrin? Na, ez min ti caran yanî ew şewirê eno ez ji wan xerîb im yanî min nemandine, li min ew nekirine. Sîstema kar li Almanya ji Sûriyê gelekî cudatir e. Erê, yanî îxtîlaf illa heye di ewqat li emel de, di şixul de, yanî li vê derê niha min Sûrî kar nekiriye, ez nizanim min bes heya sefê deha xwendibû. Bes li vê derê Pir tişt ji mesela li Sûriyê te pir tişt hefiz dikirin ez ser mektebê bêjim min kar li Sûriyê nekiribû. Li mektebê tişt pir me besin dikir. Yanî kitabê sefê nehan ê tarîx û cografya wana me besin dikin. Li vê derê dibên pir ji cem xwe de ino erê em fêm dikî û te çi istintaj kiriye tu wî tiştî ew dikî yanî helê didî. Li vir ez dinêrim te gotî ohne Arbeit Mirov mirov wenda dike yanî bêkarî nabe yanî. Li wir xelkê me ji kar hez dike meselen di rojnameke almanî de min manşêtek dît yanî divê tu kar bikî. Tu kar nekî tu mirovekî wendabûyî yanî. Te riya xwe şaş kiriye. Ciwanên me gêncên me ji kar hez dikin li wir. Her di jî hene ê kar hez dikin jî hene ê kar bes ez dibînim şebê me ê hatî vê derê Pir pêşda ketine yanî ino pir piriyan Ausbildung çêkiriye, piriyan ciyê xwe girtiye. Çendek hene meselen ji Efxanistanê wanana yanî wan jî ew ê xwe kiriye bes ino gor wextê em hatine Almanya de heya niha pir miletî kar diye, Ausbildung kiriye, şixul diye, ciyê xwe diye yanî Mala te ava. Weke te. Weke te şixul diye, kar dîtiye, di dezgeheke saziyeke Almanî mezin de jî bi cî bûye. Bêrîvan Muslim karmenda IHK ji Almanya ji bajarê Gießen.